ji destpêka kontrolkirina Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve û bi dihan binpêkirin derheqê welatiyên Efrînê têne kirin, bê ku tu dadgehkirin ji aliyên berpirs ve werin kirin. Roja duşema borî grûpên çekdariyên li Efrînê welatiyê bi navê Mihemed İbiş ku ew bi xwe xelkê gundê Hac Hesnaya ya serbinavçeya Cindêrsê ve rastî eşkenceyê ji aliyê hin grûpên çekdar ve hat û di encamê de şehîd bû. Li gorî ji derên xwecehî ji Efrînê da nezanîn ku İbiş rastî eşkenceyekî hat bê ku tometa wî were diyar kirin û şevaborî termî wî radestî malbata wî kirin. Her wiha da nezanîn ku ew welatî ji ber eşkenceya tund ji aliyê wan grûpan ve rastî krîzeka dil hat û di encamê de jiyana xwe ji dest da. Ev ne carayekî ye ku grûpên çekdar bi van kiryaran radibin. Wekû beriya niha jî hat diyar kirin ku 5 welatiyên Kurd yên Efrînê dibin eşkenceya wan grûpan de şehîd bûne. û tu alî nikarin wan grûpan dadgeh bikin û ew grûp di kiryarên xwe de berdewamin. Her li aliyek din derbarî binpêkirên ku grûpên çekdar li Efrînê pê radibin, binpêkirina derheqê siruştiya bajarê Efrînê wekû hat diyarkirin beriya çend rojan ku çend caran wan grûpan darên Merxan yên li gundê Meydankê yê gişt û guzariyê bêsedem dişewitandin.